Endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Doktor Ebdulhekîm Beşar gotarek di bin nav nîşana Piştî vekişana Amerîka ji rojhelatê Feratê çi heye? bilav kir. Di gotarê de hatiye ku Amerîka xiyanet li Kurdan li Sûriyê nekiriye, ji ber ku peywendiya Amerîka û çekdarên bi ser PYD'ê ve di çarçoveya hevpeymana navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê de bû. Ew hevpeymanî bêhtir ji 60 welatan tê de beşdar bûn û dema ku şerê li dijî rêxistina DAIŞ ya terorist bi dawî hat, wate normal e Amerîka xwe vekişîne ji Sûriyê û ew nayê wateya ku xiyanet li Kurdan kirine, ji ber ku Amerîka tu girêbest bi PYD'ê re girê nedabûn ku ew ê wan biparêzin. Gotara Doktor Ebdulhekîm Beşar du fakterên li ser xakê li Kurdistana Sûriyê şirove dike. Yek, çarenivîsa çekdarên PYD û mîlîsên bi ser ve li Kurdistana Sûriyê çi ye? Du, kî wê cihê vale dagire? Di derbarê çarenivîsa PYD'ê Doktor Ebdulhekîm Beşar dibêje, du bijarde li pêş PYD'ê hene. Yek, parastina deverên ku di bin kontrola wan de ye û ew yek wê bibe sedem ku rastî artêşa Tirkiyê û rejêma Esed were û tunekirin û şikestina PYD'ê di wî demî de misoger e. Bijardeya duduwan, ku PYD li girêbestên xwe yên bi rejîma Esed re di derbarê parastina zeviyên betrolê vegerin beramber birek pare, di hevdemê ku pabendiyê bi girêbestên ku tekeziyê li ser tunekirina partiyên kurdî yên ku li dijî rejîma Esed in bike. Endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje, Eger rejîma Esed dever hemî kontrol kir di wê demê de hejmarek rê li pêşiya PYD'ê ne ku careke din welatiyên Kurd bi taybetî malbatên şehîdan bixapîne, ew jî ev in. Rejîma Esed wê tevahiya ciwanên ku di nava çekdarên PYD'ê de ne tevlî leşkeriya xwe ya neçar bike. Kesatiyên temenmezin di nav rêzên PYD'ê de wê wan bikin zêrevan ji dam û dezgehên rejîma Esed yên dûrî rêveberiya rejîmê. Kesatiyên biyanî di nav çekdarên PYD'ê de wê werin derxistin ji Sûriyê. Hejmarek kesên bi ser PYD'ê ve wê werin zîndankirin ji aliyê rejîma Esed ve. Tevahiya peykerên bi ser PYD'ê ve wê werin jinavbirin û siyasetmedar û çalakvanên Kurd wê werin girtin û binçavkirin û bibin daxwaztiyê rejîmê li Sûriyê. Fakterê din kî wê valahiyê dagire li Kurdistana Sûriyê, Doktor Ebdulhekîm Beşar dibêje eger PYD li deverê bimîne wate Tirkiya wê êrişî PYD'ê bike û ji nav bibe. Eger radestî rejîma Esed bike, rejîm wê desthelata xwe li ser tevahiya deverê ferz bike, lê belê di wê demê de Tirkiya wê razî be ku rejîma Esed careke din bikeve li ser sînorê wê, Yan jî Tirkiya wê daxwaza pêkanîna rêkeftina Adana bike ku 10 ta 15 kîlometran ji mafê Tirkiyê ku derbasî Sûriyê bibe û li çekdarên bi ser PYD'ê ve bigere û wan armanc bike. Doktor Ebdulhekîm di wê baweriyê de ye ku Tirkiya wê daxwaza bicihkirina rêkeftina Adana bike û gerentiya Sûriyê û Rûsya tinê qebûl nake û eger li gorî xwesta Tirkiyê rewşa deverê çareser nebe, di wê demê de peywendiyên Tirkiye û Rûsya jî wê qels bibin û nakokiyên wan wê gur bibin. Doktor Ebdulhekîm Beşar pirsyar dike, tevî milmilaniya leşkerî û siyasî li ser paşeroja Rojhelatê Çemê Feratê bi taybetî rêxistina PYD li ber wêranbûnê ye, gelo Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ENKS li kû derê ye?